Sûriyeyê pê çawa dibe? Erdê me tê dagirkirin. Eva ne mesela mesela partiyan e. Partî me çel sal in, 50 sal in, bira 100 sal in hebe. Lê hema tu bibêje 1200 sal e Kurd û Ereb, Kurd û Tirk li ser vê axê şer dikin. Ma qe nayê bîra we ji miletê xwe dipirsim. Ev şerê beraza û mila li hember Ereban ma nayê bîra we. Hûn her yek dewrêşê Evdî Milhim in. Hûn li hember 1700 siwarî Gêsan û Tirkan şer dikin. Lazim e hûn vê bibînin. Hewlêr ne ya PDK'ê ye, Silêmanî ne ya YNK'ê ye, Qamişlo û Kobanî ne ya PKK û ya PYD'ê ye. Ew axa miletê Kurd e, axa miletê Kurdistanê ye. Ji ber wê lazim e em evê zanibin û ji miletê xwe re bibêjin. Ew dixwazin kerameta Kurda bikujin lê nehêlin. Lê nehêlin. Belê. Spas Serokê Giştî yê Partiya Kurdistanî Îbrahîm Xelîl Baran ku tu mêvanî me. Car car dibim derwêşê Ewdî. Siwar dibim li ser pişta Edman, dajom li ser 3700 siwarê Tirk û Kîkan. Ji bona evîna qîza zor Temir Paşayê Mîrê Mîlan Edûlê.